Piştî belavbûna gotegota bicihkirina derbederên Ereb yên li kampên bajarokê Atma yê parêzgeha Idlibê û yê hevsînorî bi gundên Efrînê Jaliyê navçeya Cindirêsê, ji bo gundên sînorî yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê, Komîta Mafê Mirovan li Herêma Efrînê daxuyaniyek derbarî vê yekê belav kir. Tê de behsa metirsiya egera rabûna ertêşa Tirkiye û çekdarên ertêşa niştîmanî yên ser bi hikûmeta Sûriyeya demkî ve bi vî karî di raporta Komîta Mafê Mirovan de hatiye ku tê gotin ku çekdarên Ertêşa Niştîmanî û Ertêşa Tirkiyê bi karê neştecîkirin û bicihkirina derbederên kampa Atma ya sînorî ji bo gundên Efrînê radibe ku xelkên gundên sînorî ji ber şer û pevçûnan derbederî navenda bajarê Efrînê bûne. Di daxuyaniya Komîta Mafê Mirovan de hatiye ku ew yek wê bibe kembereke erebî nû li ser Efrînê, weke kembera erebî li parêzgeha Hesekê ku di salên heftiyan de hate pêkanîn. Di dawiya daxuyaniya xwe de Komîta Mafê Mirovan li Efrînê ew kiryar şermezar kir û bang li rêxistin û komîtên navdewletiyên mafê mirovan kir ku destwerdanekê ji bo rawestandina neştecîkirin û bicihkirina ereban li şûna gundên kurdan bikin û nehêlin guhertinek demografî li Efrînê durist bibe. Îro jî û li gorî jêderên xwecehî û piştî belavbûna nûçeyên neştecîkirina xelkên ereb, careke din xelkên derbeder yên gundên sînorî vedigerin ser mal û halên xwe.